Piştî 40 salan ew Firewn mir. Gelê Îsraêl hê di koletiyê de dişewitî. Zarîna wan gihîşt ba Xwedê. Wî peymana xwe ya ku bi Birahîm, Îshaq û Aqûb re girê dabû anî bîra xwe. Mûsa zewicî bû û pezê xezûrê xwe diçêrand. Di çolê de milyaketê Xudan di nav diriyê de di pêta êgir de lê xuya bû. Agir bi diriyê ketibû lê nedişewitî. Mûsa got, Ka ez herim li vê ecêbê binêrim. Çawa dirî naşewite? Ew çû û Xwedê ji nav deviyê gazî wî kir û got, Mûsa, Mûsa! Mûsa got, Va me ez. Xwedê got, Nêzîkî vir nebe, pêlavên xwe bêxe, ew erdê ku tu li ser î, pîroz e. Ez Xwedayê bavkalên te me, ez Xwedayê Birahîm, Îshaq û Aqûb im. Mûsa ji dîtina Xwedê ditirsiya û rûyê xwe nixumand. Xwedê got, Min cefayê gelê xwe dît û nalîna wan bihîst. Haya min ji kul û derdên wan heye. Ez hatim ku ez wan ji destê Misriyan rizgar bikim û wan bibim welatekî qenc li wir şîr û hingiv diherike. Niha were, ez te bişînim ba Firewn da ku tu gelê min zarokên Îsraêl ji Misrê derînî. Mûsa lê vegerand. Ez, ez kî me ku ez herim ba Firewn û gelê te ji Misrê derînim? Çaxê ez ji wan re bêjim Xwedayê bav û kalên we ez şandime û ew bêjin navê wî çi ye, hingê ez çi bêjim? Xwedê ji Mûsa re got, Ez ew im yê ku ez im. Ji gelê Îsraêl re bêje, Ez im ez şandime ba we. Mûsa got, Ya Xudan, ez ne mirovekî zanebêj im, ez yekî zimangiran im. Lê Xudan got, Yê ku ziman daye mirov kî ye? Ma ne ez im? De here, birayê te Harûn yekî zanebêj e. Ez ê tiştê ku hûn ê bêjin û bikin hînî we bikim. Çaxê tu herî Misrê, tê li ber Firewn kerametan bikî. Lê ez ê dilê wî hişk bikim û ew nahêle hûn derkevin. Hingê jê re bêje, Xwedê wiha dibêje, Îsraêl kurê min ê nixûrî ye, kurê min berde da ku biperize min. Eger tu nehêlî, ez ê kurê te yê nixûrî bikujim. Mûsa û Harûn çûn ba Firewn û her tişt gotin. Wan got, Xudan Xwedayê Îsraêl dibêje, Gelê min berde! Lê Firewn li wan vegerand, Ew Xwedê kî ye ku ez li gor payva wî bikim? Ez wî nas nakim û ez Îsraêl jî bernadim. Mûsa hat û ji Xudan re got, Ya Xudan, çima te ez şandim? Min bi navê te ji Firewn re got, lê te gelê xwe rizgar nekir. Xwedê lê vegerand, Ez Xudan im. Ez li Birahîm, Îshaq û Aqûb bi navê Xwedayê Karîndar xuya bûm. Hingê Xudan ji Mûsa re got ku ew ê xwe Xwedayê Xilaskar kifş bike û bi Misriyan bide fêhmkirin ku divê tu mirov neperize tiştê efirandî lê biperize Xwedayê rast. Xudan ji Mûsa û Harûn re got, Herin ba Firewn û şivdarê destê xwe li ser ava Misrê dirêj bikin. Wek ku Xudan emir kiribû Mûsa û Harûn wisa kirin. Av li hemû welatê Misrê bû xwîn. Masî hişk bûn û çem genî bû û Misriyan nikaribûn ji tu deran ava vexwarinê bînin. Xudan ji Mûsa re got, Here ba Firewn û bêje, Xudan wiha dibêje, Gelê min berde da ku biperize min. Eger tu bernedî, ez ê bi beqan hemû welatê te biherimînim. Lê Firewn dilê xwe hişk kir, piştî vê yekê beqan welatê Misrê girt, ew ketin nav xelkê, nav malên wan, nav nivînên wan û nav hemû firaxên wan. Îcar Firewn gazî Mûsa û Harûn kir û got, Hêvî ji Xwedê bikin ku beqan ji ser min rake, ez ê gelê we berdim. Lê çaxê Firewn dît ku ev bela derbas bû, tam wek ku Xwedê gotibû, dîsa dilê xwe hişk kir. Loma Xwedê gelek bela anîn ser welatê Misrê, her car Firewn soz dida ku gel berde, lê çaxê bela derbas dibû, wî dilê xwe hişk dikir û soza xwe nedigirt. Îcar Harûn şivdar li erdê xist û tûz bû pêşû. Li ser mirov û heywanan pêşû hebû. Hingê sêrbazan ji Firewn re got, Ev karê Xwedê ye. Piştre Xwedê mêşên xerab anîn ser Firewn û ser xulamên wî, bi belayeke din Xwedê hemû dewarên Misriyan kuştin, lê tu ziyan negihîşt gelê Îsraêl. Hingê Mûsa xweliya tendûrê li ber Firewn ber bi ezmên ve reşand, ji vê xweliyê li ser Misriyan û li ser heywanên wan qûnêr çêbûn. Piştî vê Xwedê got ku ew ê teyroka giran li ser Misrê bibarîne, yên ku ji gotina Xwedê bawer kirin xulam û heywanên xwe bi lez anîn hundir. Lê yên ku gotina Xwedê girîng negirtin ew li çolê hiştin. Teyrok tevî êgir, barî û qira hemû xulam û heywanên wan ên li derve anî û wiha jî hemû dar û bexçe şikandin. Tenê li ser wê dera ku gelê Îsraêl lê dima teyrok nebarî. Piştre Xwedê ewqas kulî anî ser welatê Misrê ku welat bû tarî. Wan her şînayiya ku ji ber teyrokê mabû xwar û li Misrê tu şînayî nehiştin. Piştre Xwedê tariya taristan anî ser Misrê. Mirovan nikaribû hev bibînin û ji malên xwe derkevin. Ev tarî sê rojan li ser welêt ma. Lê ji bo gelê Îsraêl ronahî hebû. Firewn hê jî gelê Îsraêl berneda, lê gef li Mûsa xwarin û got, Dûrî min keve! Roja ku tu bêyî ber çavê min, tê bimrî. Mûsa got, Te qenc got, êdî ez riyê te nabînim.